Silav bînerê têja, ev dema û hemî demê tu şad bin, pê xweşhalîn ku ji vanê me nîbo ve bo pêşkêşkirina xelekekanî ji bernamê îkonomî, bernamê aborî ku bi şêwekî heftiyane dihête pêşkêşkirin. Xwişk û birayên hêja ev ê yekem xelekê ye ji sala nî sala 2019 ku hîvîdarîn saleka pir xêr û xweşî bît bo hemû gelê Kurd û her wisa salek bît bo vejandina aboriya Herêma Kurdistanê û bi umêda wê yekê ku gelê me û xelkê me bi serfirazî û bi aştî û bextewerî bijîtin. Bo xeleka vê heftiyê ku yekem xeleke salanî de xwişk û birayên hêja me terxan kiriye bo azirandina babetekê gelek gelek giring ew jî ku taybet e bi jîr û jiyara xelkê Kurdistanê ve û vejandin û geşepêdana Herêma Kurdistanê ve ew jî babetê weberemînanê ye. Weberemînan li Herêma Kurdistanê di mawê van 12 salê di borî de yanî 2006 ê heta 2018 helsengandineka zanistî ya ilmî Me bo babetê weberemînanê kiriye bi umêda wê yekê ku bizanîn ew kêşe û gîrogiriftê di weberemînanê li Herêma Kurdistanê çi astekê de ne û aye ev roke ku em gelek cara behsî qeyranê û meselê di van yanî barodoxê qeyranê dikên li şilayê aborî û siyasî û her wisa kargirî û êdarî ve. Me hemî bi umêda wê yekê ne ku em van alîşa bi şêweyekî rexneka ilmî ya zanistî bideyne xuyakirin bo ewên berêz. Gelek cara teb'en ev îhtîmal e yanî vê salanî de xelkekê heyî bi hîvî umêd e ku wez'e dê berev baştir çît û û aboriya me dê berev wez'ekê baştir çît ku hîvîdarên jî wisa bît û xelkekê dî jî teb'en berdewam tirejbîn in û xelkek jî teb'en heta vê gavê li bo çûnê te wisa ne ku divêtin hindek îcraat û hindek pêrabûn bêne kirin, hindek kar û stratejiyet bêne rêvebirin, hindek kar û kiryar ji layê hikûmeta herêmê ve bêne kirin, hindek îslahatê heqîqî ji layê îdarî û darayî û aborî ve bêne kirin ta xelk bêjît yanî wez'eke dê çê bît. Yanî wez'eke Her wisa niye meselen xelkek dibêjît wela dê çê bît ev sal e an umêda wê yekê ku vejandineke aborî an ku geşepêkirineke aborî dê çê bîtin. Bi her halê hey teb'en barodoxê aborî wez'ekê gelek gelek xirab da nîne ku em bêjîn ev wez'e berev wê yekê ye ku karesat û rîdan û bêbazariyê peyda ketin Herêma Kurdistanê belku ev roke li encamê van du salê di borî de Em şên bêjîn heta hedekê baş aboriya Herêma Kurdistanê nexasme piştî nemana şerê DAIŞ'ê, asayîbûneveya peywendiyê di Iraqê digel Herêma Kurdistanê yanî mabeyna Hevlêrê û Bexda heta hedekê baş teb'en ev asayîbûneveya peywendiya teb'en bûye hokarek ku careka dî aboriya Herêma Kurdistanê berev geşekirinê û berev aramiyê biçîtin. Û hindek pêver teb'en vê gavê bo me diyar kin ku Welew teb'en hemî rexname yanî ev rexneka akademî ye ya ilmî ye yanî em wisa daniye diyarkirin ku ev rexne bi wê yekê ye ku em em li biyavê weberemînanê, biyavê îstîsmarê bigirîn Herêma Kurdistanê da bizanîn kêşêt heqîqî û yê rasteqîne yê di vê weberemînanê çind in. Û da em bizanîn çend sermaye hatiye Herêma Kurdistanê wekû weberemînan, sermayê navxweyî gel sermayê me yê biyanî. Ev her du curê sermaye çend pêkînaye Ji anku çend wekû bêjin çend projê tu beremînanê encam dayne li Herêma Kurdistanê. Babet dê dor vê êkê bît aye rewşa seqamgîriyê û rewşa we beremînanê li Herêma Kurdistanê berevbaşiyê çît an xirabiyê çît em de sekêne îşkaliyatê di vê we beremînanê em sekênê ka aye boçî li hemî sekterêd ku evroke em bêjin sekterêd zîndî ne ew sekterêd giring in di nav aboriya Herêma Kurdistanê de Boçî weberemînaneka heqîqî ya rasteqîne anku tenmiyeka heqîqî nehatiye kirin bo vî biyavî de, em dê hewla wê yekê deyn ku bi rêka vî programî anku rêka xeleka vê heftiyê em şirovekirineka ilmî ya zanistî bideyne biyavê weberemînanê. Bêguman eke se'keynê li komeleka hokara heyîn yanî gelek care bêjîn boçî weberemîna li Kurdistanê salê borî de li paşekişê de ye, Yanî berev paş ve çûye. Bêguman komeleka van hokara li ber çavê tewayet berêz. Em şên denê diyar kirin ku ev e. Ji wan hokara neyêt ku welê kirîn Herêma Kurdistanê ji alê we ber emînanê ve şilayê wekû bêjîn paşekişê de bît. Qeyranê darewî aborî û siyasî û nizimbûna bahê neftê. Û her wisa peydabûna şerê tîrorê û rêxirawa daiş ku sê sala vekêşay û zêdebûna rûtîna kargêrî û sistiya birêveçûna mameleyê weberemîneran, ev hemî teb'en ji wan kêşan e anku ji wan hokaran e yê ku bûyne wekû bêjin li pişt paşgizbûneveya weberemînanê. Dîsa hokarekî dî em şên bêjîn wekû hokarekî dî ye rasteqîn e, xirabiya barûdoxê herêmê û berdewamiya nakokî û milmilaneya siyasî û her wisa hebûna kêmasiyan li yasayê weberemînanê de, çikî gelek kem û kurî tê de hene, zêdebarî nebûna zemîneyeke guncayî bo weberemînera û piştguhxistina nexşê weberemînanê li Herêma Kurdistanê de. Noke di sekinê taban ev kêşêt ku girêdayê weberemînanê li Herêma Kurdistanê de da bizanîn ka ev reqeme çend in û çend pare hatiye, çend pare çûye nav becalê weberemînanê, ji vî parê weberemînanê çend Hatibû wekû bêjin parê xomalî ye, sermayekê mehelî ye û çend ji wan sermayekê biyanî ye. Aye boçî di van 12 salê borî de em neşêyne ji alê we beremînanê ve Kurdistanê gelek gelek berev pêş bêxîn, nexwastime ew kertêd giringêd aborî wekû pîşesazî, wekû kiştûkal, wekû geştyarî. Boçî yanî ev hemî kerte û sektera hemî bi hev re pêk ve geşe nekiriye. Em dê teb'en gehîne wî encamî ku li Herêma Kurdistanê bi rastî ji ber giringîdana hikûmeta herêmê bi kertê petrolê û neftê û hîmalkirina kertê diyêt aborî ev e hemî hokarê wê yekê ne ku hikûmeta herêmê tewecihek ku heye bi wê yekê ku tinê îhtîmad kiriye ser neftê û ji ber vê yekê jî wextê bihayên neftê hatîne xwarê û nizm bûyîn li salê 2014 û 15 û 16 me dît yanî çend Karîgeriyeka xirab ya negatîf hebûye li ser rewşa aboriya Herêma Kurdistanê û jiyara xelkî. Ev jî teb'en rengvedana wê diyar bî demê hikûmeta herêmê mûçe înayne xwarê û kêm kirîn û û ribe mûçe û ev ribe mûçe jî neşiyan peyvê bi şêweyekê wekî bêjin dewrî bidin. Ev jî di zivrî te ve bû ev rotîna kargêrî û a darayî û nerêkiya siyaseta hikûmetê di vî biyavê dê biyavê aborî de. Ev hemî teb'en ho komeleka hokaran e yanî xwe hokarek bi tenê niye kar têkirinê li vî biyavê dikir em bêjin wellahî hemî ji ber filan hokariye û û ev tiştê dî jî hemî bidêne rexekê bêjin wella çi elaqe pê ve niye. Nexêr ev kêşêt ku ev rûke li Herêma Kurdistanê heyî wekû kêşêt menzûmekê ne yanî hemî komeleka kêşe û girifta hemî pêk ve digirêdayî ne. Yanî eger tu behsî Çaksaziyet îda çaksaziyet aborî bikey divê tin behsî çaksaziyet îdarî jî bikey. Rotîna îdarî neşid behsî nehêlana rotîna îdarî bikey bêyî nehêlana fesadê û gendeliyê û fesada iqtisadî nafî welatî de. Bêguman ev hemî yanî wekû bêjin hemî pêk ve girêdayî ne. Ew çaksaziyet îdarî û çaksaziyet aborî jî ev hemî girêdayî ne bi çi ve? Girêdayî ne fesada siyasî ve ya hukimraniyê Ku ev rike li hemî welatekê bûye kêşeka mezin. Lewra wextê tu behsî îslaheka heqîqî bikey nav civakê de, îslaheka îqtisadî ya darayî ya kargirî, tu neşê vê encam de eger çaksaziyeka siyasî ya heqîqî neyête kirin di şêweya rêvebirinê û hukimraniyê de li Herêma Kurdistanê de. Ji ber vê yekê em bêjîn hemî tişt pêk ve digirêdayî ne û em neşên ji yek veqetînîn û hemî bideyne alekê. Heke sekinê ev reqemê tu we bere mînanê li Herêma Kurdistanê ku ev e jî beşek e wekû bêjin berdewam teb'en daxwaza wê çendê kiriye ku eger çaksaziyeke heqîqî bihête kirin Herêma Kurdistanê divêtin tu yekem tişt li yasa we bere mînanê dest bike çikî gelek gelek yasayeke metatiye Gelek yanî tefsîratê cuda cuda bo çin ji ber vê yekê jî dê bere bikê hem şaşiyêt hikûmetê tê de diyar bin û hem xeletiyêt weberemîne re jî nayêne çareserkirin. Li mawê 2006ê heta 2018 bi bihayê 70 milyar dolaran moletiyê daye projeyên weberemînanê ji layê hikûmetê ve lê bi bihayê 13 heta 14 milyara dolara ev êt hatîne hilweşandin wekû wekû bêjin ev proje hatîne hilweşandin. Yanî kewate ji mecmueyê 70 heta 13 heta 14 milyara projeyê te hatine hilweşandin. Ji ber wekû dibêjin nebûna rênmayet rênmayet yasayî li van proja de. Ev jî îhtîmale heta hedekê teb'en ya nêzîk bî tiştrasiyê. Lê bi dîtina me teb'en ev e ew xeletiyên nav yasayê de heyîn û ew xeletiyên wekû rotîna îdarî û kargerî û bîrokratî di nav dam û dezgehên hikûmeta herêmê de ev e ye welêt ket ku gelek proje jî sernegirin an ku ev îcraatêt îdarî yêt mueqed yêt yêt em bêjin yêt yêt rotînatêt bîrokratiyêt îdarî ev e ne welêt ken astenga çêdikin beramber. Kesanêt mistesmer, kesanêt weberemîner ev ê ev ê dixwazin ku parê xwe bînin pêxne di projeyekê de û arasteka dirist hebîtin bo van projeya. Yanî ne ku yanî bo nimûne demê li welatekê tu diçî Projeyekê encam dayî û tu xidan sermaye bî, li vî haletî de ev proje têne encamdan taban têne arastekirin. Yanî dewlet dê berê sermayeyê dete hindek proje bi wê çendê ku new'e wekû bêjin core yeksaniyek dadperweriyek çêbît di dabeşkirina projeyê we beremînanê ser sekterê di aborî de. Yanî me dît teqrîben piştî 2006ê piraniya proje heftê sedê ji projeyê Herêma Kurdistanê çûn bo mecalê akincîkirinê û avakirina şiqa û avahiya û ewena. Yanî me çi îstîfade kir vê yekê de? Ne me'melek te ava kir, ne projeyek te ava kir, ne kertê kiştûkalî pêş keft, ne geştûgozar bi şêwekê pêş keft. Hema maye ve kertê petrolê û ew nefta tête derkirin li Herêma Kurdistanê û ew neft tişt teban bo me bûye bela û bo me bûye ser êşe û û heta nûke teban hikûmeta Herêma Kurdistanê jî hemî hewl û pêkolê xwe diket bo wê çendê ku li çarçovê vê dewleta reyî û neftê derkevîtin û û êdî bes e her îhtîmadê bikete ser neftê û divêtin îhtîmamê bidete geştûguzarê, pîşesaziyê, kiştûkalê van dira bes bedaxewa taban cihê daxê em bînîn ku hikûmet geleka sista di vî biyavî de belku ez şêm bêjim heta vê gavê nebûye stratîciyetek li hikûmeta Herêma Kurdistanê bi wê çendê li vî biyavî de kar serket. Heke sekeyne taban ew mecmû'ê wan projeyt ku hatîne encamdan li mawê van 12 sala 2006 heta 2018 816 proje hatîne moletpêdan yanî bi sermayê 47 milyar û 881 milyon dolara li her sê parêzgehê herêmê Hewlêr û Silêmaniyê û Duhokê. Taban Helepçe tê de nîne çunke ev yanî Helepçe hema neyê çarçovekê wekû bêjin nav Xerîta weberemînanê heta nûke li Herêma Kurdistanê, belku heta nûke weko weko mihafize weko parêzgeh serederî bi diristî gel nayête kirin. Bi tenê navek hema yê da ser parêzgeha Helepçe û bê xizmetguzarî û bê ku piştevaniyek hebît û bê ku hikûmeta Iraqê danpêdanê pê biket, bê ku heta li hisa û pişka Herêma Kurdistanê û ya geşepêdana parêzgeha piştevaniyê li Helepçe bête kirin. Yanî cihê daxî ye bi rastî yanî ev ev kare gelek gelek sistî ya rêveçûyî di vê di vî evê de wek ku dibêjin di vî çarçovê de. Lewra ev taban mecmueyê van proje kêm nîne heke em sehkênê lê da bizanîn ka ev proje çûne kîş alî ve yanî wek ku bêjin kîş biyavî de kîş sekterî de. Ez şêm bêjim 70 sedê li van proje projê avahiyan e û projê şiqan e û avakirina şiqê sekenî wek ku bêjin. Ev jî taban êke ji kêmasiyên mezin yê ku evroke stratîcet û plana hikûmeta Herêma Kurdistanê de heye ku heta nûke bi tenê giringî avakirina şiqa û îmara û van tişta det. Yanî bi diristî heta nûke li alê îqtîsadî de hikûmeta Herêma Kurdistanê ne kertê giştûgozariyê, ne pîşesaziyê, ne heta ew serederîkirin gel ava Kurdistanê Yanî tiştekê melmûs yê berçav nîne wekû stratîciyet, wekû xutek ku em şên bêjîn wellahî dê dê asoyê wê dê diyar bin piştî çend salekê dî. Teb'en hemî welata heke tu xuta û stratîciyet nebî dê çawa şûrkeyî? Stratîciyet ser erqama şûrket, ser data û zanyarî û amara şûrket. Ê ka evroke ew amarê dirist yêt ku evroke berdest em bi şîn kar sebkîn. Bedaxewe teb'en ev yeke ji kêmasî yêt ku em bînîn li şêweyê hikûmraniyê li Herêma Kurdistanê de. Bêguman divêtin em bîr nekin ku di mawê 2006ê heta 2018 sala 2013 serdemekê zêrîn bûye nisbet weberemînan û îstîsmarê li Herêma Kurdistanê eger berawird kin gel hemî salên borî û yêt piştîngî. Çunke li vê salê de bihayê 10 milyar û 799 milyon dolara moletê molet dane projeyê weberemînanê li Herêma Kurdistanê. Ev ji taban em şên bêjîn sala zêrîn sala 2013 bûye. Ji ber vê yekê jî ku em şên li vî çarçovê de taban bigeyîne encamekê ku aştî û seqamgîrî her welatekî hebî taban dê bibirin. Aştî û seqamgîrî her welatekî de hebî bêguman ev dê dergehekê veket bo wê çendê ku we beremînan berev geşê kirinê biçît û hemî sektor bi hev re geşekirinê bikin li vî welatî de. Lewra eger em berdewam taban rexne û gile û gazinde ser her çarçovekê we beremînarê li Herêma Kurdistanê taban rexneka gelek berbelav e û heta nûke jî taban welatî de em. Em neşeyne ku bi şêweyekê dirist serederiyê û mamelê digel van sekterê di aborî kên ku bi şêweyekê em bêjîn wellahî divêtin hemî pêk ve geşekirinekê bikin da tefreka iqtisadî ya ilmî ya iqtisadî çêbît. Bedaxewe temen heta vê gavê ev bîroke el Herêma Kurdistanê nebûye ji ber encamê ku pitir giringî bi neftê û petrolê hatiye dan. Dîsa kem sekînê ku weberemînan Herêma Kurdistanê temen mawê sala 2006 heta hejdê 816 projeyê weberemînanê hatîn encamdan. Bes vêre de sekînê yek ser sêya projan hêşta dest pê nekirîne. Yek ser sêya projan hatîne ragirtin yan bi sistiyê birêve diçin. Û êk li ser sêya proja hêşta temam nebûyne. Wek ku bêjin yê temam bûyn. Yanî kewate yek ser sê bi tenê yê temam bûyn. Heta nûke teb'en mecmûeka mezin ya projayê dimayîn nehatîne cêbecêkirin an sistiya tê de têde kirin an hindek proje heta vê gavê nav proje ye û dest pê nekirîne. Yanî moleta li we beremînanê wergirtî û dam û dezgehên hikûmeta herêmê û wek ku bêjin tensîqat û hevkarî mabeyna hemî wezaret hatiye kirin. Lê heta nûke wek ku bêjin nav proje ne û heta nûke nehatîne encamdan. Yanî hêşta karê destpêkî tê de nehatiye kirin. Ev e jî yek ji teb'en wan kêmasiyet ku ev rûke nav yasayê heye û hikûmeta herêmê ku divêtin giringiyê li ser bidin. Dasekê teb'en 816 projeyê we beremînanê li Herêma Kurdistanê hebûyne di vê fetreyê de 742 proje ji layê kompanyatê di xomalî ve hatîne encamdan. 45 proje ji layê kompaniyê di biyanî ve hatîne encamdan, 29 proje bi hevpişkî di navbera kompaniyê di xomalî û yên biyanî de hatîne encamdan. Yanî kewate li vê rê eger sekinê piraniya projan ji layê sermayê mihelî ve hatiye kirin. Yanî bi tenê 45 projeyê di kompaniyê di biyanî bûne. Ji mecmûeyê 800 û em şên bêjîn wekû bêjin 816 proja. Yanî kewate li vê rê nabîta deh sedê. Yanî meqûl ev bike tu li welatekî bî madem yanî te ev kar asaniye kirîne bi wê yekê ku û te yasa li perlemanê derkiriye ew yasaya jimare çar ya 2006 ê ewa dibêjinê yasayê weberemînan. Ê baş e pa ev yasaya boçî derkiriye madem heta nûke em neşiyayîne pênc milyaran ku şeş milyar dolara ji sermayê biyanî bikêşîne nav Herêma Kurdistanê de. Xeleleke li kî ve ye? Eybeke li kî ve ye? Xeletî li kî ve ye? Divêtin taban em em vê aşkira bikin. Em di wê bariyê dayne wekû aborînas, wekû meseleka ilmî û akademî. Ev bîrokratiyeta ev nûke nav dam û dezgehê di hikûmeta Herêma Kurdistanê de hey, wekû bîrokratiyet, wekû karê rotînî, sistiya birêveçûna miamla, ew tegere û astengê ku ku berdewam xelkek çêdiket rêka kompanyatê di biyanî de û û hewla wê yekê dikin ku ku şîna ku xelkekê rabikêşin bên sermayê li Herêma Kurdistanê bikin, em careke dî erqele û karê rotînî bo çêdikin, have ye kêşa mezin eve ye. Yanî ev bîrokratiyeta îdarî welê diket ku sermaye li nav welatî derkevît. Şîna ku bête nav welatî de dê nav welatî derkevît. Yanî ne mecbûr e bête biyeteka ne aram. Çunke sermaye dê çite wan jîngeha wê zem ew zemîne divê tenhe bît. Eşlayê siyasî ve yê aram bît. Eşlayê qanûnî ve û muessesatî ve yê aram bît. Eşlayê qanûn û teşrîata û meselêt îdarî van tişta ve divêtin tesîlat bo bêne kirin. Ê eger ev tişta xir nebin çawa sermayê biyanî dihêt Kabrayekî biyanî dihê dê xwe weritînît li projeyekê de li Herêma Kurdistanê û û çi zemanat û girintiyet qanûnî bûne bin. Anku piştîngî xelkek tehdayê lê biket. Ê teban ev tişta hemî ev ev teban asteng in, rêgir in vê rêkê de. Anku şêwekî dî em şên bêjîn. Gelek kompanyatê biyanî îhtîmal e bên projeye heyî xelkek yanî bîrokeyê tên proje û xelkek li vê re hema ji encamê wê yekê ku li baladest in û destê we yê dirêj e û û şên kêşa çareser kin û şên dengê xelkê bigeyne cihê şûle jê yanî daxwaza wê çendê dikin xwe bikene şirîk digel van kompanya û şirîkê di qanûnî ye bêy bêy xisaretî bê ew. Ev kompanya biyanî di çawa qebîl ket ku wîne û tu tu hevalê wî bît ribhî da bes hevalê wî dane bîl xisaretî da. Çawa çê bît eve? Evel dinyayekî xirê nîne. Heke te divêt îstîsmar li welatî da çê bît. Berê xelkekê bideye vî welatî, parê xwe bînin, sermayê xwe bînin û sermayegozariyê li vî welatî da bikin, divêtin ji hemî layê qanûnî û yasayî û îdarî û teşrîî û muessesatî ve divêtin tu dergeha bo vekey, divêtin tu zemînê bo xweş key, derfetê bo vekey. Ne elqelêt îdarî û kargerî bo çêkeyî. Yanî sakê gelek welatan ev rûke sîstemeka ye dibêjin sîstema êk pencere. Dê ça welatekî bo nimûna welatekî Asyayî ku te divêt îstîsmarê tê de bikeyî. Tu mistesmir î, tu weberemîner î. Dê çi îhtîmal e yanî min dê çarêkekî 20 deqa muamelatê te hemî dê meşin. Êk pencere ye. Bes deyan fermangeyê hikûmiyê di nav wê balxanê de heyîn. Yekser min dê çarêkekî dê bêjine te ka kêrê derfeta we beremînanê ye. Hemî muamelatê dê tertîb bikin di çarêkekî de. Anku 20 deqa. Evel dev me îhtîmal e bi sala hinde cara muamele dê vekêşin û kîtab û na kîtab û kun û bigre û bîne û dîfere û dê dûmayekê berê xwe bikê. Hema eslê hema ewiliyatê daxwaziya te hema nemayne fermangeyê hikûmî de. Ev ê çawa çêbî di vî welatî de? Lewra bi heqîqet yanî li vêrê de kêşêt qanûnî û bîrokratiyeta îdarî ev ê ya ku ya ku karesata bo mileta çêdiket û nahêlît tenmiyeka heqîqî û geşepêdaneka abûriya heqîqî li vî welatî çêbît. Heke sekêne vê xiştê eger di mawê 2006ê heta 2018 di berokênê mecmû'ê anku kujmê salane ye ku ew parê hatiye weberemînan kirin li Herêma Kurdistanê di berokênê li sala 2006ê 438 melyon û 308 hezar dolar bîn. Piştî taban wekî me gotî li sala 2013 derfeteka li sêrîn bû ku 11 milyar û 110 melyon û 11 milyar û 110 melyon û 245 hezar dolar hatine weberemînan kirin. Yanî serdemê zêrîn em şên bêjin 2012 2013 bûye. Ew salê dîv de heke sekênê careka dî heke sekêne sala 2014 2015 Di birewkênê gelek gelek kêr fekeyê hatiye xwarê, ji ber ku dirêzbûna şerê DAIŞ'ê û revîna kompanya, yanî sekê di vê maweyê de li sala 2013 11 milyar yanî pitir ji 11 milyara pare moletê di weberemînanê hatine kirin Herêma Kurdistanê de, yekser 2014 bûne sê milyar û yanî nêzîkî çar milyara. Yanî tu şê bêjî yanî heft milyar kêm bûn li virê. Piştî Îslam Endîf de 2016 bûne du milyar û 95 milyon dolar. Yanî gelek gelek wez'eke xirabî hê dîdî. 2018 careka dî wekû bêjin bihayê du milyar û 381 milyon û 957 hezar dolara we beremînan hatiye kirin Herêma Kurdistanê de. Yanî hê dî dî em berê xwe kenî a Swêd wê beref geşekirinê çin piştî 2018. Ew jî ji encamê wê yekê ku wez'eke beref aramiyê çît û îhtîmala teban nava rengvedaneka îcabî dê hebîtin ser Herêma Kurdistanê. Wate sercem ew parê ku hatiye weberemînankirin li sala 2006ê heta 2018 bîte 49 milyar û 407 milyon û 60 hezar dolar. Ev e mecmû'ê wî pareyê yê ku moletê di weberemînanê pê hatîne îmzakirin û molet pê daye yanî dayne xelkî û bo karê di weberemînanê li Herêma Kurdistanê da meşarî tê de bêne encamdan. Taban eke sekênê li sala 2018 yanî bi hûndê bo mînak diyar kin ka 2018 kêşê Weberemînan boçî berev geşekirinê çûye? Vê gavê tewecihek ya hikûmetê ya peyda bî ku dixwazin berê sermayê bidene projeyên pîşesazî û geştyarî van de. Teb'en ev pêngaveka gelek baş e. Heger berdewam in ser vê bes divêtin tewecih hebît, divêtin stratîcetek hebît. Bi wê çendê şîna ku berê proje bidene avakirina şiqa yan petrolê yan tiştekê dî, bila berev kertê pîşesaziyê biçin, memela biçin, avakirina proje, avakirina kargeha. Lewra heke birevkêne vî reqemî teb'en piraniya van projeyê 2018 li kertê pîşesazî û geştyarî û bazirganiyê de molet pê hatine dan ku jimara wan 35 proje ne û bi rêjeya 87 sedê li biyavê pîşesazî de bûn. Ev ji teb'en cihê wekû bêjin pêngaveka dilxweşker e bo yekê ku hikûmet miraceeta xwe biketeve. Êdî neşêtin her tu tu kertê zîndî wekû pîşesazî, wekû geştyarî, wekû kuştûkal Tu tu îhmal key û tu feramoş key yanî heta kengî teb'en van kerta dê feramoş key û me dît teb'en wez'ê me li qeyranê de me dît ku feramoşkirin û û îhmalkirina van kertê aboriyê giring me dît çend karesateka mezin bo me çêbû ya qeyrana aborî ji ber ku em neşiyayn bi tenê bi rêka neftê kêşê xwe çareser bikîn. Wel dîv datayên desteya weberemînanê li Herêma Kurdistanê teb'en 52491 dûnemêt erdî yê dayne projêt weberemînanê yanî pitir ji 131 melyon metrên çargoşe. Eve teb'en mawê 2006 heta 2018. Teb'en eve li her sê parêzgeha bi vî rengî bû yanî pitir ji 52,000 dûnema wekû erd yê hatiye tirxankirin bo projêt weberemînanê. Eve jî teb'en reqemekî gelek mezin e bes aya em şayîne îstîfadê li vî erdî xirê bikeyn ew erdê bûye projêt weberemînanê yan ne. Projên kertê kiştûkalî di vî biyavî de 3626 dûnem bûn ku bo kertê kiştûkalî bi tenê hatiye tirxankirin. Teb'en ev e keseke yanî li mecmu'ê 52 anku 52,000 dûnema eşnî tu 3000 dûnema bo projêt kiştûkalî tu tirxan kirî. Teb'en ev e divêt ev e şaşiyeke mezin e. Li welateke ker hemî axa wê zêr bît û zîraet bît, hemî miqewîmat û binemayêt ziraetî û kiştûkalî tê de hebin, Ev rike tu wisa vî welatî îhmal keyî, ev e jî teb'en êke ji xeletiyê di hikûmeta herêmê û desteya weberemînanê ku neşiyayîne berê îstîsmarê û berê kompanya bidene kertê kertê kiştûkalî û ziraetî. Dîsa kesekên li biyavê kertê kiştûkalî de kêmtirîn projeyê weberemînanê di xumalî û biyanî hatine cêbecêkirin ku sîh proje bûn û li demekê de desteya weberemînanê molet bi 924 projeyan dabû û moletên 107 proja jî helweşandbûn ji egerê nepêgirîkirin bi rênmayet rênmayet qanûnî û yasayî. Yanî bi tenê li vêrê de heke em şên bêjîn sîh proje bi tenê di biyavê kiştûkalî de hatine encamdan û te welatekê kiştûkalê heye û hemî new'ê ziraetî tê têayîn. Ev e teb'en êke ji karesatên mezin, êke ji wan xeletiyên mezin nav yasa we beremînayê de, êke ji wan xeletî û kêmasiyên hikûmeta herêmê ku heta nûke neşiyaye arasteyekê, tewecihekê dirist ke nisbet misesmira we beremînana bi wê çendê ku ku rêkê bidet bo geşekirina kertê kiştûkalê û kertê çandinê li Herêma Kurdistanê. Dîsa hekem şê bêjîn sererayî hebûna îmtiyazatê di baş ji layê yasayî ve wekû tapokirina zeviya kiştûkalî û lêborîn ji bacê bo mawê deh salan belê wekû pêwîst sermayê biyanî nehatiye arastekirin bo weberemînanê li kertê kiştûkala Herêma Kurdistanê de. Yanî sererayî wê yekê ku zevî tê de tabokirin bo misesmirî wekû zevî û piştîngî bac Wekû tête lêborîn, wekû bac, wekû zerîbe et mawê deh sala. Yanî madem ev hemî îmtîyazate di yasayê de hene boçî heta nûke arasteyek nebûye bo yekê ku piştevanî li kertê kiştûkalî bête kirin. Ev e bêguman kêmasiyeka mezin e. Dîsa yek ji wan kêşên serekî yêt ku ev rûke nav weberemînanê de yê bi taybetî kertê kiştûkalî, pişkeka zor ji weberemînan re demê projeyên kiştûkalî encam den, mebesta wa serkeftina projeyê nîne belku tema'kariya wan e anku tema'ya wa li erdî de ye û dixwazin her mihawelekê dikin ku vî erdî bazirganiyê pê bikin û ji egerê coracor girêbestê wan jî teb'en têne hilweşandin. Yanî dê mihawelêke zeviyeka bi navê meşru'ekê kiştûkalî dûmayekê Dê hîla û hîla baziya ket û bi wê çendê ku vî projeyê encam nedet an dê hiceta girît bi wê çendê bes vî projeyê firoşît an vî erdî îlacekê lê biket. Li sala 2018 pitir ji deh sedê ji wan projeyê we berhemînanê li ku biyavê ziraetî û kiştûkalî de molet pê hatiye dan çi berhemê xwe nebûye û mebesta wan ne pêşêxistina kertê kiştûkalî bûye li dîf Ew amarêt ku ev rûkel li ya desteyêt we beremînanê li Herêma Kurdistanê dene diyarkirin. Yanî bêguman ev kêşeyêt heyîn û kêşê serekî jî di vî biyavî de kêşêt wekû bijin yasayî ne û îcraat derheqa we beremînan re nehatîne wergirtin. Dîsa girifta milikdariya erdî jî êke ji astengê serekî li berdem encamdana we beremînanê li kertê kiştûkalî de û ev corê kêşeyan mawê Kêşeyan mawê encamdana projan paş têxît. Yanî dê berevkê gele cara erdekê dê kena meşrû dê berevkê kêşên milikdariyê di vê erdî de peyda dibin. Barke gele cara erd yê dibûyne şiqe û projê şiqa gele cara mistesmirê hey li Herêma Kurdistanê wekû weberemîner yê gotiye min sê cara min Erdek sê cara wekû girêt gunda û dewrûberêt bajêra sê cara min pareyê daye xudan û her carê xelkek dê xwe lê kete xudan. Yanî ev kêşên milikdariyê di erdî gelek gelek kêşên mezin in, bi heqîqet mefrûz e yanî ev e bête çareserkirin. We ji ber hebûna vê giriftariyê yanî vê reqemê em şeyn dene we, teb'en piraniya van kêşa ev rûke li Herêma Kurdistanê li parêzgeha Silêmaniyê de heyîn. Yanî ji ber vê yekê jî bi tenê sê proje Di vî maweyî de hatine encamdan ku ew jî teb'en projeyê gelek gelek zeîf bûyne. Ji ber vê yekê jî hemî parêzgehê Herêma Kurdistanê ev girifte hay lê bo me diyar bî ku li parêzgeha Silêmaniyê gelek gelek ev girifte ya li ber çav e. Wel dûma yekê teb'en em şên bêjîn eger berhemê kiştokalî zêde bû bêguman dê neçar bîn ku ber û berhemê kiştokalî ji derveyê welatî hawirde nekeyn û îstîrad nekeyn. Wextê tu parey ne tirxankey bo kirîna zerzewatî û fêqî û ev tiştê li derve têt, bêguman em dê şên vî pareyî bo projeyê mezintir bi kar bînîn, bo çareserkirina qeyranê aborî, bo kêmkirina vê bargiraniya ser Herêma Kurdistanê. Anku şîna ew parê derkevît li Herêma Kurdistanê çît bo Tirka, bo Îranê, bo xelkê kêdî, bo kirîna kelûpelê çandinê û berhemê çandinê bêguman em xwe dê şên paşî vî pareyî û vî ewê dê şên careka dî îstîfadê lê kên bo biyavekê dî anku pêşêxistina biyavekê dî yê îqtîsadî û aborî. Xwişk û birayên hêja taban me diviya bi rastî gelek gelek ser vî babetî paxvîn û hindek layênidiyê di veşartî li yasa we beremînanê biyenê diyarkirin lê îhtîmal e ma we derfetê nedete me. Ji ber vê yekê jî em dixwazîn ku dûma yekê bêjîn her welatek ke di vê dişlayê aborî ve pêş kevît divêtin yasa we beremînanê yasayek bît ku biguncît Digel hemî wexta de û her wisa bi şêweyekê muessatî ev yasa bête avakirin û îcraatêt qanûnî û yê muessatî tê de hebin û her wisa ew astengêt rotînî û kargêrî û û bîrokratî jî bêne ladan yêt ku bine asteng di rêka rêvebirina van proja de û cêbecêkirina wan. Lewra li Herêma Kurdistanê de bêguman ev çende gelek sistî bi rê ve çûy ku hêvîdar în ku li salê dahatî de Hikûmeta Herêma Kurdistanê tewecihek hebît û arasteyek hebît bi hûndê parê we beremînan re berê we bidete kertê diyêt aborî ji bilî avakirina şiqa û û kertê petrolê ta aboriya Kurdistanê bi hemî alekê ve geşê biket û û berev geşe pêdanê biçît. Û vê çendê dê xeleka vê heftiyê dûmayekî nîn xwişk û birayên hêja hêvîdar în ku hewa mifa jê wergir bît ta xeleka ka dî bigeyne fiyêk li heftiya dahatî de bo gengeşekirin û azirandina mijareka dî aborî dê bêjîna we her şad û bextewar bin.